Silav û rêz hevalên hêja. Dem Partî hêdî hêdî xwe yekalî dike ji boy hilbijartinên herêmî bi taybetî jî ji boy şaredariya Îstanbulê. Ev yek ne tenê şaredariyekî an jî hilbijartinekî herêmî eleqedar dike, bi taybetî jî mijara ku îro dixwazim li ser biaxivim guhertinekî sosyolojî ya gelekî girîng e di nava bizava kurdî de bi taybetî jî di peywendî de di têkilî de di navbera merkeziyeta hîzbî û xelk de hêdî hêdî guhertinên gelekî girîng çêdibin ku di parçeyên din ê yên Kurdistanê de di nava partiyên dinê de ev yek kêm tên dîtin em li ser vê yekê piranî diaxivin. Yanî di nakokî di navbera gutara şax, gutara çiyê, gutara gundîtî û gutara bajêr de. Ev nakokî diçin kî derê û di dawiyê de di nav wana de guhertinekî çawa bi xwe re tînî di nava civakê de em li ser vê yekê diaxivin. Yanî wek we dît demeke Di nava dem Partiyê de êdî xwe yek alî nekirinek heye. Derbarê ku Başak Demîrtaş dibe kandîdê yekemîn ya Partiya Dem an jî na. Ew xwe yek alî nekirin aliyekî wî siyasî heye û aliyekî wî jî sosyolojî heye. Em zêdetir di vê bernameyê de li ser aliyê wî sosyolojî diaxivin, bêguman em ê bi kurtî jî behsa aliyê wî siyasî bikin. Yanî her wekû hûn dizanin Îstanbul bajarekî girîng e di warê jeopolîtîk de û li Tirkiyeyê de wekî ku dibêjin kî hakimê Îstanbulê bê demê pêş de dibe hakimê Tirkiyeyê. Û heger ku AK Partî di vê hilbijartinê de ser bikeve bêguman pêngavekî girîng e ji bo wan û heger ku bin bikeve jî bêguman êdî dibe sedema dibe ku bibe sedema hilweşandina AK Partiyê weyan jî parçebûna wê jî. Yanî li Îstanbulê de niha CHP û AK Partî di nava pêşbirkeyekî de ne ji bo serokatiya şaredariya Îstanbulê. Di nav wana de di navbera her du partiyan de CHP û AK Partî du partî hene ku bi her du aliyan re dileyîzin. Mebestê min ji leyîstinê de dixwazin ji her du partiyan de tewîzên mezin bistînin û bi wî rengî dibe ku di dawiyê de heger ku tewîz standin tenazulatan bikin yanî rêkê xweş bikin ku ew partî bi avayiyekî nerasterast be jî li şaredariyê de li hilbijartinê de qazanc bike. Yek ji wana Dem Partiye, yek ji wana jî Hîzba Refayê Nû ye ku ew jî ji Millî Görüş hatiye. Hîzba Refayê Nû di yanî peyaman dide AK Partiyê û dixwaze hinek tewîzan jê bigire lê heta niha tiştê ku dixwastina ji aliyê AK Partiyê nehatine pêkanîn ji bo wê partiyê loma jî ew jî dibêjin ku em bi serê xwe beşdarî li hilbijartinê dikin û di heman demê de Partiya Dem jî dixwaze peyaman bişînî bi taybetî jî ji bo CHP lê heta niha ku navê kandîdan ji aliyê her du aliyan yanî Hizbê Refayê Nû û Dem Partiyê de navê kandîda nehatiye aşkirakirin, ev xuya dike ku heta niha deriyê wan vekirî ne yanî bi temametî derî negirtine û heta niha jî rêketinek di nav wane de çênebûye. Beriya çend hefteyan ji xwe di demekî pir kurt de yanî di navbera du rojan de heyetekî Dem Partî serdana Demîrtaş kir û Başak Demîrtaş serdana. Zîndana Edirne kir, bi Demîrtaş re axiftê axift û dema ku derketî ji rojnamevanekî re got heger partiya wî bixwaze û heger ku li berjewendiya aştî û demokrasiye be ew dikare xwe kandîd bika ji bo şaredariya Îstanbulê. Di heman demê de daxuyaniyekî Leyla Zana jî hebû behsa proseya aştî kir bila Recep Tayyip Erdogan meseleya aştiyê, proseya aştiyê ji dolaba xwe, ji selaceya xwe, frîzera xwe derxê derve. Bêguman piştî yanî hilbijartina bihurtî ya Serokkomariya Tirkiyeyê û Meclîsa Tirkiyeyê de di nava Kurdan de di nava alîgirên partiya HEDEP de ku niha navê xwe guhertiye bûye Dem Partî gelekî gotûbêj derketin, rexne hatin girtin û partî bi xwe jî ji wê yekê peşîman bû ku kandîdên xwe dernexistine ji bo serokkomariyê, bi taybetî jî li dewreya yekemîn de û bi bêyî ku bazarekî bikin dengê xwe dana Kiliçdaroglu, bi wê sedemê de jî deng hinek deng hatine windakirin. Partî li hinek cêyan de em dikarin bibêjin dengê xwe winda kirine. Lê ev yek ne tenê ye, bêguman tiştekî din ê jî heye. Ji bo ku partiyên Kurdan ya legal û ya nalegal, partiyên biçûk û partiyên mezin, tu bixwazî û nexwazî di nava hemî partiyên Rojhilata Navîn de tiştek heye, yek ew jî merkeziyetçîtî ye, navendgerayî. Ev navendgerayî bêguman bûye sedemek ku partî zêde hîsab ji gel re nekin. Yanî gelek carna ew partî, partiya yanî partiyên dem û ên berên wê, partiyên Kurdan yên li Bakur, gelek carna me dît hîsab ji dengê gel nakin. Yanî beşekî hîsab dikin an jî beşekî hîsab nakin. Yanî ji cihekî dinê îhtîmala Hinek pêşniyar ji wan re bên û ew jî bêyî ku vegerên nava gel de qebûl dikin û di wê demê de mîlet aciz dibe, gelek ji wan dengê xwe nadin û ew jî dibe sedema ku di nava partiyê de narezayî û narehetî çêbibin. Bêguman tiştekî din ê jî heye di hilbijartinên şarewanî ya beriya pênc salan de ku CHP qazanc kir, li pênc şarewaniyan de HDP dengê xwe da namzetên CHP û namzetên CHP li wir qazanc kirin lê CHP pêngavek neawîşt ji bo aliyê Kurd. Yanî siyaseta dewletê bi avayiyekî birêve bir û ji aliyekî dinê jî AK Partî ku em bêjin herî zêde temsîla dab û nerît û kultura Îttihadul Tereqî dike, Kînekî mezin ji aliyê AK Partî û Erdogan ve çêbû li hemberî HDP'ê û ew bû sedema wê yekê ku şaredariyên mîna Diyarbekir û Batman û Mêrdînê ji kar bên dûrxistin heta hinek ji wan bên hepiskirin û li şûna wan de qeyûman dîne. Ê niha gelê Kurd dipirse gelo me di wir de çi qazanc kir? Me çi winda kir? Bêguman winda kirin, qazanc nekirin û bi taybetî jî ji bo Îstenbolê yanî Ekrem Îmamoglû bi qasî ku nêzîkî Tirkên neteweperist e, wiqasî nêzîkî Kurdan nîne. Lê li nava CHP'ê de bêguman pêgehekî wî lîdertiyê jî hê ji bo demê pêş. Gerek mirov vê yekê bibînê pêgehekî wî sîkular heye, pêgehekî wî vekiriye. Ji lêj bi avayekî rasterast ji bo pirsa Kurd zêde tiştekî nabêje. Ya dinê piştî hilbijartinê bêguman me daxuyaniyê Demîrtaş dîtin ku Demîrtaş jî wê demê xwe narazîbûnê xwe nîşan da. Gultan Kişanak li zîndanê de narazîbûnê xwe nîşan da li hemberî partiyê, li hemberî dem Partiyê de û. Demîrtaş jî wê demê got min pêşniyar kiribûn, pêşniyarê min nehatin cidî girtin. Yanî em hemî dizanin demekî dirêj e di navbera Qendîl û Demîrtaş de, heta mirov dikarê bêjî di navbera hinek kesayetiyên nav HEDEP û dem Partiyê de û Demîrtaş de hinekî nakokî hene. Lê ew nakokiyane bi taybetî jî dema ku sal û nîvek beriya niha li Mêrsînê çalakiyekî HPG'ê hat encamdayîn, ew nakokî zêdetir wê demê di çapemeniyê de teqîn ku Konseya Serokatiya PKK'ê jî gotinên dijwar kirin Demîrtaş û Demîrtaş jî bi avayiyekî bersîv da û li çapemeniya resmî de ya rêxistinê de me dît li ser Demîrtaş bi avayekî pir xirab hat nivîsandin bi qasî ku ew nivîs dawiyê ji em bêjin ji çapemeniyê xwe de derxistin bin jî. Lê ew pirsgirêk heta niha jî çareser nebûye. Gelek alî ew pirsgirêk tenê bi avayekî subjektîf dinirxînin. Yanî di navbera Cemîl Bayîq û em bêjin Demîrtaş, di navbera Ocalan û Demîrtaş de nakokî hene. An jî di navbera merkeza Dem Partiyê û Demîrtaş de nakokî hene. Ez tevlî vê yekê qet nabim. Yanî ew mesele ne meseleyekî subjektîf e. Mesela du tiştê wî hene. Yek tiştê wî heye di esas de gutare. Yanî nakokî hê di navbera du gutaran de. Gutarê çi ye? Gutara şorişgêrî, mirov dikarê heta cihekî bibêje gutarekî gundî û gutara bajêr. Yanî ev li gelek cihan de heye, li Başûrê Kurdistanê de jî heye, li Rojava de jî heye. Civaka Kurdî piranî civakekî gundî ye mirov dikare bibêje û bandora şorişgêrî û hereketa çekdarî li ser civaka Kurdî bi giştî heye. Lê mirov lê dinerê kesayetiyên ku diçin bajêran li wir dixwînin, zanîngehan dixwînin û piştra jî kar dikin, dibin advokat, dibin diktor, dibin rojnamevan, dibin her tiştek, ev gutarekî wan li cem li gutarekî nû li cem wan ava dibe ew jî gutara bajêr e. Ev gutara bajêr gelek carna bi gutarê çiyê û gutarê şorişgêrî li hev nakin. Gutarê şorişgêrî û partiya şorişgêr berdewam dixwaze xwe bike partiya xwînê, partiya şehîdan. Pêwîstiya wî heye hem bikuje, siyasetê li ser bike, hem jî gava ku xwînê wî hat riştin dîsan siyasetê li ser bike û bibêje em partiya şehîdan in, partiya şehîdan jî muqedes e. Gerek newê rexnekirin. Gerek her kes guhdarî wa bike ji bo ku ew xwîn dane. Ew li hemî beşên Kurdistanê de heye. Li hemî beşên Kurdistanê de heye. Li nav hemî hereketên Rojhilata Navîn de jî heye. Ev ne tenê girêdayiyê Kurdan e. Ya dinê jî gutara şorişgêrî bi taybetî jî ew gutara ku bingehê xwe ji partiyên Marksîst û Lenînîst û Stalînî tên, pir giringî didin rêxistin, organîze, organ an jî grûp. Giringî nadin kesayetî. Gelek carna tê gotin em lê dinerin Demîrtaş ne endamê niha li zîndanê ye, serokê partiyê nîne, çima weqasî xwe didê pêş? Rexneya wî dikin yanî dibêjin egoîzm an jî îndîvîdualîzm take takekesayetî derdikewe pêş û pêşiya partiyê dikeve. Lê Mirov gerek bi avayekî rasttir pirsyar bixê, gumanan bixê ser wê gutarê. Gelo mebest ji rêxistinê çi ye? Gelo rêxistinên Kurdan hemû jî di dawiyê de tenê 4-5 kes biryar nadin? Bêguman 4-5 kes biryar didin û di nava wan 4-5 kesane de kesekî rûspî heye ku biryara dawiyê dide. Kesê rûspî heger got na, kes na kes nekarê bêjî çima na. Kes nekarê bêjî çima na. Got no, no. Êdî gotûbêj tê de nayên kirin. Heger ku gotûbêjî tê de bên kirin wê. Kesên ku gotûbêjan dikin rûbirûyê belayekî mezin bibin. Yanî ev di nava hemî partiyan de mînak meselan Başûrê Kurdistanê wek muessesat muessesetê wî hene, parlemanê wî heye, serokatiya herêmê heye, partî hene, meclîs hene. Lê girêbest û kontraktên petrolê ku hatiye çêkirin, meselen di demekî de hatiye çêkirin ku Berhem Salih serokwezîrê hikûmeta Herêmê Kurdistanê bûye, lê Berhem Salih xeberê wî jê nîne û di nava Parlemanê de ji xwe kes xeberê wî jê nîne, her kes wisa dibêje, dibêje xeberê me pê nîne. Di nava partiyê de jî tenê 4-5 kes xeberê wan pê heye. Yanî gelo ev yek ne ne egoîzm e, ne îndîvîdualîzm e, belê ev jî îndîvîdualîzm e. Li vê derê de mirov lê dinarê di navbera di eqliyet û mentalîteya hîzb de merkeziyet heye lê di bin navê merkeziyetê zêdetir dixwazin dengê xelk, dengê giştî bê fetisandin. Ev yek jî gerek mirov bibîne û xelk jî vê yekê qebûl nake. Di bin vî navî de êdî merkez tiştê ku dixwaze dike û her tiştek jî gava ku rexne hatin kirin bi navê Partiya Şoreşgerî û Partiya Şehîdan û merkez heye tu tu ne di merkezê de yî tu çima xwe dixey pêş partiyê bi wî rengî rexneyên xwe dikin û dengê wan dixwazin bifetisînin. Niha li Îstenbolê de bi qasî ku anketên hatine kirin her kes dizane, hûn jî dizanin di Başak Demîrtaş keseke tê hezkirin. Demîr Selahaddîn Demîrtaş keseke pir tê hezkirin. Leyla Zana kesek bû berê dihat hezkirin. Osman Baydemîr bi qasî ku ez ez şexsen hez ji fikrê wî nakim lê kesekî popîlarîtê wî hebû. Bêguman Osman Baydemir ne tenê popîlarîtê wî heye, populîst e jî. Populîst e. Demîrtaş mirov nekarê bêje populîst e lê popîlarîtê wî pir pir mezin e. Û xelk guhdarî wî dike. An jî xelk dîtinên wîn cudatir hene ji partiyan. Di vê demê de bi qasî ku partî xwe digire, xwe digivîşe, dixwaze vê dengê henekî bifetisîne, guhortinê tê de çêbike, texîr bike lê di dawiyê de nekare. Ji bo ku civak, civaka kurdî li Bakurê Kurdistanê bi rastî civakekî polîtîzekirî ye. Yanî ew polîtîzekirin di warê fikrî de pêşketinek bi xwe nedîtiye. Ez wî ez wî dikarim bêjim ew dîtinê minî şexsiyê dewarê fikrî de civaka kurdî pêş neketiye li Bakurê Kurdistanê. Lê dewarê siyasî de polîtîzekiriye. Yanî dikare ji xeletiyên ku çêbûne dersan wergire. Dikare tiştan bibîne. Lê di merkezê de grûpek hene ew grûp nakevin nav gel, ji gel dûr in an jî Grûpekî dinê hene ku li çiyê ne, di nava şikeft û tunêlan de ne, ew ew ji xwe qet nekarin, bi taybetî jî di demekî wisa zehmet de nekarin bigihêjin gel û tiştê nav gel bibînin, nakokî di navbera wan de çêdibe. Lê mirov lê dinerê Demîrtaş Demekî dirêj e ew nêzî heft sal e di zîndanê de ye. Girîngî pê nayê dayîn ji aliyê merkezê, ji aliyê partî ve lê ji aliyê gel de wisa lê nayê dîtin. Meselen di rojên dumayê de bergirîname, parastinnameya xwe pêşkeş kir ji ragihandinên partiyê de girîngî pê nehat dayîn. Me ji xwe behs kir di berê de di nava çapemeniyê de jî şer li dijî Demîrtaş hatibû îlankirin. Vane bêguman xeletiyên pir pir mezin in yanî hem di warê siyasî de xelet in hem jî di warê wê de xelet in ku tu ji xwe re dibêjî şoreşgêr lê Tu guhdarî gel nakey, tiştê ku gel dixwaze tu bi esas wernagrî, tu jê nefretê dikey, tu jê dûr dikewî, dibêjî gel bila nekeve pêşiya partiyê. Gel dikare bikewe pêşiya partiyê, çawa nekare bikeve pêşiya partiyê? Dibe ku tiştê gel dibêje 100% 100% di warê fikrî de wek min got kûr nebe. Lê mirov gerek gerek vê yekê cidî werbigire. Loma jî tu lê dinerî di van rojane de. Gotûbêjên ku tê kirin di nava sosyal medyayê de, di nava alîgirên partiyê û hinek kadrên hîzbî de dibînî ku xelk maskeya şorişgêrî xistiye xwarê. Maskeya şorişgêrî xistiye xwarê û xelk ketiye pêşiya merkezê hîzb, merkezê hîzb naçar dike ku hîsab ji wan re bike û guhdarî wan bike. Guhortinekî ku ez dixwazim bibêjim ku pir pir giring e û mirov mecbûr e hîsab jê re bike ew e êdî. Li Kurdistanê de tiştên wisa kêm çêbûne û hêdî hêdî di nava dem Partî de çêdibe. Bi rastî jî ev gerek biçûk neyê dîtin û ew guhertin hêdî hêdî wisa dike ku ev partî mecbûr bibin an ji xelk bi temametî dûr bikevin mîna partiyên Kurdistana Îranê an jî mecbûr dibin êdî xwe bi gel re bikin yek. Di demekî de ku yanî mirov lê binerî çavkaniya wî heger ku mirov baştir ew bike mirov ji bo ku ji subjektîfê xelas bibe bi avayekî subjektîf na lê bi avayekî sosyolojîk û babetiyane mewzûiyane li meseleyê binerê mirov lê dinerê ew merkeziyet berê de hebûye. Yani di heta kongreya sê rasta di nava hereketa çekdarî ya Kurdî de hereketa şoreşgêrî de nava PKK de mebestê min ji Abdullah Ocalan re digotin heval Apo heval bû. Lê piştî kongreya sêmîn ev dibe dibe serok serok Apo mirov lê dinirê xuya dike ku wê demê hatiye xwastin di nava partiyê de ku karîzmayek çêbibe û ew karîzma li Lubnanê an jî li Şamê Apo bûye. Lê li çiyê de kesên ku ew perspektîfane tercumeyê praktîkî dikin kesekî dinê bûne. Wana jî mirov lê dinerê hewce nake ez navê wan bibînim ji bo ku ez dixwazim ji subjektîfê subjektîvîzmê rizgar bibin em. Yani mesele ne ew ez dikarim navan jî bînim lê ew kadroyên çiyê mirov lê dinerê berdewam xwastina li pencereyekî muhafezekarî ev perspektîf ku li Şamê tên wergerînin praktîkê. Bêguman bi avayekî muhafezekarî jî tu xwast wane pêk bînî, tu hezar car jî bibêjî bijî Serok Apo, em girêdayê serokatiyê ne, filan û bêwan, li serî li ser vê yekê însanan jî bikujî, însanan jî darizînî, dîsan jî tu heqaretê li dewarê fikrî de heqaretê dikey. Çawa heqaretê dikey? Yanî tu ew radîkalîzma fikrî ku ku gelekî girîng e û Ocalan di vî warî de bi rastî jî serkirdeyekî bihêz e. Mirov dikare gelek tiştên wî rexne bike. Bêguman ez ez di warê radîkalîzma fikrî dibêjim serkirdeyekî bihêz e û ew radîkalîzma fikrî gelek carna bêmana dibe û pişt ra jî dibêjin ka em ew tiştane ew ew perspektîfên serokin em pêk bînin. Lê di pêkanînê de mirov lê dinêrê tiştekî dinê derdikeve, nakokiyek derdikeve. Ev 100% pêk nayê. Pêk nayê. Tiştê ku mirov gerek bipirse û li ser kûr bibe ew e. Ne ew e ku em bêjin Demîrtaş dijminê Ocalan e an jî Demîrtaş dijminê Cemîl Bayik û Duran Kalkan e. Ne wisa ye. Mesele meseleyekî subjektîf nîne wek min got, mesele meseleya gutare, meseleya guhertina sosyolojî ne. Çend sosyolojî hene, berê jî sosyolojiya Şamê hebû, sosyolojiya çiyê hebû. Apo bi xwe digot dema grûp rê dikirin li Şamê ji bo ku biçin Kurdistanê, digot ez dizanim gava ku hûn ava Dîcleyê derbas dikin dibêjin Apoyê selam eskî praktîke dewam. Kesên ku Tirkî nizanin ji wan re tercûme dikim. Digotin silav ji ap digo apo ji wan grûpana re digo ez dizanim hûn ava Dîcleyê derbas bikin û biçin Kurdistanê biçin çiyê. Ji min re dibêjin silav ji Apo re ka em karê xwe berê berdewam bikin. Yanî em sosyolojiya ku em elimîne bûye nerît em wî berdewam bikin. Di wir de nakokî çêdibûn. Û niha sosyolojiyayekî din ê jî wek me got li bajêr heye. Ew sosyolojî û ew gutar gutarê bajêr e, gutarekî bi temametî cûde ye, ji karê siyasî dizane, ji karê îtîfaqan fam dike, ji siyasetê fam dike û di nava xelk de ye. Mirov mecbûr e hîsab jê re bike. Gava ku hîsab jê re dike gerek mirov ev yekê tevlî Hinek berjewendî û hinek psikolojiya sosyolojiyên dûrtir neke. Di zanista rêveberiyê de tiştek tê gotin dibêje zanista rêveberî ne salatê ye. Tu tomate û em bêjin pîvaz û bîber û hemû tiştî têkel têkelê hevdû bike û tiştekî lê çê bike. Zanista rêveberî tiştekî cudatir e û gerek li gor vê yekê bê kirin, li ser bingehî zanistî û sosyolojî ev yek bê ava kirin. Bê guman di vî warî de dibe ku hinek tiştên din ê jî hebin, yanî mirov hê jî nizane tiştê tiştek xuya nake. Wek me got hê jî 100% derî nehatin girtin. Yanî gelo dewir de gelek pirsyar tê kirin gelo sazişek an jî rêketinek veşartî di navbera AK Partî û dewletê û hereketê de hê hereketa Kurdî de hê an nîne. Em vê yekê nabînin. Lê bêguman gutara Leyla Zana ku ew çend sal in xwe veşartiye û ji nûşkî ve derket dema hilbijartinê gutarekî wisa pêş xist û daxuyaniya Başak Demîrtaş jî hat ku dixwaze xwe kandîd bike û di heman demê de hevdîtin di navbera Demîrtaş û Dem Partiyê de hebûn. Bêguman ev yekane hinek pirsyaran çêdike. Bêguman beriya wê welatekî wekî Japonya pkk ji lîsta tîrorê derxist. Gelo ev yek çi ye? Ev jî hinekî bala mirovan dikişîne ji bo ku berê di dema proseya aştiyê de 2013 wane de gelek carna pêşniyarên wisa dihatin kirin. Yanî kesên ku dikarin vegerên Tirkiye bila vegerên Tirkiye, kesên jorê, kesên ku li astê serkirdayetî de ne bila biçin Norwîcê. Piştre dewleta Tirk got Norwîj li nava Ewropayê ye, ew kes dikarin bandorê li ser diyaspora Ewropa bikin, hêjmarekî zêdeyî Kurdan li wir heye û dikarin heger ku tiştek çêbibe dikarin vegerên Kurdistanê. Qebûl nekir an jî nexwest. Piştre Awustralya, Ustralya pêşniyar kirin. Ustralya jî wekî ku em dibêjin cizîreyeke derdorê wî ava tu mirov nekare bi hasanî ji Ustralya seferê Kurdistanê bike. Wê demê Konseya Serokatiyê qebûl nekir. Niha Japonya jî wekî Ustralyayê cizîreyeke dûr e, mirov nekare bi qaçaxtî hatûçûyê yanî bi nayasayî hatûçûnê tê de bike. Gelo dewir de tiştek heye an na an jî ew rêketinek bû tenê ku Japonya pkk ji lîsta tîrorê derxist, em hê jî vê yekê nizanin. Lê em dizanin. Yanî ev di notên Îmralî de heye, ew tiştek nîne ji berîka xwe derxim. Li notên Îmralî de Ocalan ji Demîrtaş re dibêje, ez bawer im Perwîn Buldan jî wê demê li cem wî ye an jî Sirî Sireya Onder e, dibêje vê carê hewl bidin proseya aştiyê serkeve. Heger ku vê carê proseya aştiyê sernekeve wê Cuma, behsa Cemîl Bayek dike, dê Destkê darekî û bikewe me bikewe pey me hemiyan. Xwe jî dixê nav de. Dibêje bikewe pey me hemiyan. Yanî dibe ku bi avayiyekî subjektîv dîsa negotibe ku Cuma an jî Cemîl Bayek dijminê Ocalan e an jî dixwaze tiştekî bi ser serê ew jî di warê sosyolojîk de di warê siyasî de tiştek wisa gotiye yanî wek me got ji bo ku gutarên cuda hene ew gutar li hevdû nakin gerek yek ji yekî re tenazul bike yek bê ser xetê yekî ê niha li bakurê Kurdistanê de xelk bi gutara bajêr re. Mirov dibînî bûye yek. Mecbûr dibe gutarên din ê sosyolojiyên din ê wî bi cidî bigirin û hîsabekî jê re bikin. Dîsan jî ez di dawiyê de bêjim ew mesele 100% yek alî nebûye. Tenê dem Partî dibêje em bi serê xwe diçin hilbijartinê û ji bo kandîd 100% navek neaniye lê dibêje Demîrtaş jî gotebêjê dem Partî dibêje Başak Demîrtaş jî di nava lîsteyê de ye. Wê demê an ew e ku Başak Demîrtaş mecbûr in wek namzet hildibijêrin ji bo ku wek min got li gorî anketan xelk wî dixwaze. Xelk wî dixwaze. An jî bi CHP'ê re li hevdû dikin û tewîzekî mezin ji CHP'ê ji cên dinê distînin û bi wî rengî kes xwe kandîd nake. Ka em lê binerin di dawiya vê hefteyê de ew mesele îhtîmal heye yek alî bibe lê çi dibe bila bibe wek me got di warê sosyolojî de guhertinên mezin hene û bandorê xwe li ser hemî Kurdistanê dike ku partî mecbûr dibin hîsab ji gutara bi xîtabeta bajêr re bikin. Ew ev yek pir pir giring e. Heta bernameyekî din ê silav û rêz li kerema xwe hewl bidin kanala me YouTubeê abone bikin û vîdeoyên me bilav bikin ji dost û kesan re bişîn. Heger pirsyarê we hebin niha jî hûn pê re negihêjin hûn dikarin pirsyarê xwe binivîsin ez ê hewl bidim bersîfa we bidim.